Dema xweş be bînerên hêja îro çarê mijdar 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke dema xweş be bînerên hêja li bajarê Glasgow yê Skoçyayê ji sihûyekê cotmehê ve civîna guherîna avhewa ya Neteweyên Yekbûyî tê lidarxistin. Di civînê de bêtirî 100 lîderên cîhanê, serokên rêkxistin û her wiha saziyên navneteweyî jî amade bûn. Herî dawî koalîsyoneke ji komirê derkeve ji aliyê 190 welat û rêkxistinên di lûtkeya avahiya Avhewa ya Neteweyên Yekbûyî de hate avakirin, vê carê 40 welatên mîna Polonya, Ukrayna, Misir û Vietnam ku beşeke sereke ya enerjiya xwe li ser komirê ne, soza destjêberdana komirê dane, sazî û rêkxistinên navneteweyî jî ev yek weke gaveke erênî nirxandin. Hikûmeta Brîtanyayê di konferansa 26an a partiyên Peymana Çarçoveya Guhertina Avhewayê ya Neteweyên Yekbûyî Cop 26 ku îsal serokatiya wê dikir de daxuyaniya veguherîna ji komirê ber bi enerjiya paqij hate weşandin. Li gorî daxuyaniyê 190 welat, sazî û dezgehên darayî Ji bo kêmkirina komirê gav bi gav koalîsyoneke cîhanî ava kir. Lîsteya welat û rêxistinên navborî nehate parvekirin. 18 welat di nava wan de welatên herî mezin ên komirê yê Ewropayê Polonya, Okranya, Şîlî, Fas, Vîetnam jî di nav de cara yekê soz dane ku komirê ji pergalên xwe yên elektrîkê di navbera 2030 û 2040 de derxînin. Di çarçoveya Peymana Parîsê de ji bo sînordarkirina germahiya gerdûnî di bin yek bêhnok pênc pileyî re were sînordarkirin, pêdiviya ku veguhestina enerjiya paqij çar heta şeş carî ji rewşa heyî bileztir pêk were. Wezîrê Karûbarê Enerjî û Stratêjiya Bînesaziyê ya Brîtanyayê Kwasi Kwarteng ragihand ku di hilbirîna enerjiyê ya pêşerojê de cihên komirê nîne û got, Ji bo li dijî guherîna avhewayê têbikoşin, ev pêşketin ji bo hewldana me yên cîhanî xelek veguherînê ye. Ev gotin nîşan didin ku dawiya komirê li ber çavan e. Cîhan ber biriya rast ve diçe. Rêveberê Gerdûnî yê Saziya Ramanê Ember ku bingeh li Londonê ye Dave Jones di daxuyaniyekê de got ku ev soz wê alîkariya misogerkirina derketina komirê li hemû parzemînan bikin. Bilê her serokê Meksîkayê Andrés López Obrador civîna COP 26an rexne kir û got, Civîn ji bo parastina hawirdorê ye lê hêzên herî mezin yên cîhanê lê dicivin ku hilberandina petrolê zêde dikin êdî bes e dirûtî û xapandin. Serokê Meksîkayê Andrés López Obrador civîna avhewayê ya COP 26an şiband Komxebata Aborî ya Cîhanê ya li Davosê pêk hatî û wiha got, Gelo civîna Davosê teknokrat û lîberalên nû tîne bîra we ku li otêleke li Swîsreyê her sal li dar dikeve û tê de pisporên warê aborî û siyasî yên cîhanê kom dibin. Obrador got, Li Glasgowê hêzên cîhanê yên herî mezin kom dibin. Di heman demê de ev welat hilberîna petrolê jî zêde dikin. Tevî ku ev civîn jî ji bo parastina hawirdorê li dar dikevin. Serokê Meksîkayê got, Êdî bes e dirûtî. Divê em şerê newekheviyê bikin ku ez ê di serdana xwe ya li Neteweyên Yekbûyî de behsa wê bikim. Ger em dixwazin hawirdorê biparêzin, divê em biryaran bigirin û kar bikin, ne tenê daxuyaniyan bidin. Tevger û bihêzbûna Çînê di raporên destpêkê yên Kongresa Amerîkayê de ne. Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Pentagonê ragihand ku Çîn ji bendewariyên wan bileztir bi çek dibe. Pentagonê got, Çîn bi awayeke bilez çekên xwe yên nukleerî zêde dike û dibe ku heta sala 2027 an jî bi Taywanê re şereke germ rû bide. Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Pentagon ragihand ku stoka çekên nuklerî ya Çînê ji ya ku dihate pêşbînîkirin bi lez zêde dibe. Di rapora Pentagon ya li ser Çînê amade kirî û wê radestî Kongreyê bike de hatiye diyarkirin ku rêveberiya Pekînê dikare di nava şeş salan de jimara serikên nuklerî bibe 700 û heta sala 2030 jî bigihêje hezarî. Di raporê de daneyên li ser jimara serikên nuklerî yên niha tu agahî nehatine parvekirin. Lê di rapora par de hejmara texmînkirî wekî 200 hatibû destnîşankirin ku heta pêşbînkirin ku heya sala 2030 jimara serikên nuklerî du qat bibe. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ku beriya niha xwediyê 3750 serikên nuklerî ye, tu planên xwe yên zêdekirina serikan nîne. Vaniya xwe ji bo Taywanê ragihandibû. Serfermandarê Amerîkayê Mark Milley meha borî îşaret bi ceribandina Çînê ya bi çeka hîpersonîk kir û wiha gotibû, Em şahidiyê yek ji mezintirîn guherînên di hêza cîhanî û jeostratejîk de pêk tên dikin. Serokê Çînê Xi Jinping jî beriya niha ragihand ku heta 2049 ew armanc dikin ku bibin hêza herî mezin a cîhanê. Belê bînerên hêja me doh nûçeyên aloziya li derya Omanê ku di navbera Îranê û Dewletên Yekbûyên Amerîka de derketî ji we re pêşkêş kiribû. Îranê îro jî dîmenê operasyonên rizgarkirina keştiya xwe ya ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve hatibû desteserkirin weşand. Di dîmenên ji aliyê rejîma Îranê ve hatine parvekirin de ji kêliya destpêka operasyonê û heta dawiyê heye. Di operasyonê de helîkopter û keştiyên biçûk jî hatine bikaranîn. Tîmên taybet yên Îranê ku bi helîkopteran daketine keştiyê, di nava demeke kin de kontrolê digirin destê xwe. Piştre jî bi xebatkarên keştiyê re diaxivin û berî keştiyê dide xaka Îranê. Doh televizyona fermî ya Îranê ragihandibû ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li Derya Omanê dest daniye li ser keştiyeke barhilgir a petrola Îranê. Keştiya ku petrole vala kirî tankereke din ew ber bi ciheke nediyar ve biribûn. Artêşa Parêzvanên Şoreşê ya Îranê ragihandibû ku wan keştî careke din vegerandine sinorên xaka welat. Her wiha hate gotin, her çiqasî Dewletên Yekbûyên Amerîka xwestiye keştiyê vegerîne jî lê ji ber hêzên Îranê nekariye encamê bigire. Pentagonê jî ev îdiayên Îranê red kir. Belê her di navbera Îran û welatên Rojavayî de yek ji aloziya herî mezin jî peymana nukleerî ye piştî pênc mehan careke din wê Îran bi welatên Rojavayî re li ser maseya danûstandinan a ji bo vegera li peymanê rûne, hevdîtinên li Viyanayê jî wê di 29ê Mijdarê de dest pê bike. Peymana nuklerî ya navbera Îran û welatên Rojava de yek ji krîza sereke ya navbera aliyan e. Piştî navbereke pênc mehan, Îran razî bû ku careke din rûnên û bi welatên Rojava re li ser rêkeftina atomî danûstandinan bikin. Hevdîtin wê di 29ê Mijdarê de dest pê bikin. Piştî ku welatên Rojava zext zêde kirin, Tehran qebûl kir ku hevdîtinên bi rêya aliyên siyemîn li Viennayê ji nû ve bidin destpêkirin. Li gelek welatan nîqaşên metirsiya xebatên nuklerî yên Îranê tê kirin. Îsraîl jî di nava demên dawiyê de gefên xwe yên êrişan zêdetir kiriye. Heta Îsraîlê ji bo êrişeke hewayî ya li dijî navendên nuklerî yên Îranê jî dest bi perwerdeya hewayî kiriye. Hat diyarkirin ku wê hevdîtin bi pêşengtiya alîkariya Sekreterê Giştî yê Rêveberiya Siyasî ya Servîsa Têkiliyên Derve ya Yekîtiya Ewropayê Enrique Mora bên kirin. Mora serokatiya şeş tûrên berê kir. Serokê Amerîkayê Joe Biden xweste bi Îranê re vegere şertên rêkeftina nuklerî ya sala 2015 ku selefê wî Donald Trump jî vekişiyabû. Di hevdîtinên li Viyenayê hat kirin de heta niha gaveke berbiçav nehatiye avêtin. Ji meha Hezîranê ve danûstandinên li Viyêna hatibû rawestandin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê Ned Price diyar kir ku ew dixwazin pirsgirêkên li ser maseyê bi lez çareser bibin. 2018 dema bi fermana Trump Amerîka ji peymanê vekişiya, cezayên pir giran li ser Îranê hatin sepand. Piştî vê yekê Tehran hêdî hêdî pabendbûna bi sozên peymanê rawestand. Niha jî Îran dixwaze hemû ceza bên rakirin. Belê bînerên hêja di çarê mijdara sala 2020 de bi ku li nava Etiyopyayê êdî aloziya xwe dabû der ango artêşa Etiyopyayê bi fermana serokwezîrê welat Abiy Ehmed dest bi êrişeke leşkerî ango çekdarî ya li dijî eyaleta Tigreyê kiribû û ji wê rojê ve heta niha li nava Etiyopya ku bi qasî 73 milyon nifûsa xwe heye alozî kêm nebûye û Ev alozî her ku diçe êdî hîna gurtir dibe û metirsiya wê yekê jî heye ku êdî ev yek derbazî rewşeke hîn xerabtir ya li welat bibe. Belê herî zêde ku eyaleta ku herî zêde ya li Etiyopyayê bandor ji vê şerê bûyî jî ew jî Tigraya ku destpêkê êriş li hemberî wê pêk hatibû. Li Tigrayê jî bi qasî 7 milyon nifûsa eyaleta Tigrayê heye ku Ji roja êrişê dest pê kirî heta niha hem pêla koçberiyê zêde bû û hem jî pêwîstiya bi alîkariyên pêdiviyên jiyanî jî zêde bûn. Li welat bi qasî 5 milyon û 200 hezar kes pêwîstiya xwe bi alîkariya xwerek a pêwîstiyên rojane heye. Her wiha şert û mercên nêzî bi qasî 400 hezar kesên ku li nava eyaleta Tîgrayê ne jî gelekê nebaş e, gelekê xerab e û ji bo vê yekê jî Neteweyên Yekbûyî di nava demên derbasbûyî de rojane daxuyanî li ser daxuyaniyê dida û her wiha eyaleta Tîgrayê ya ku bi qasî 7 milyon nifûsa xwe heye bi qasî 2 milyon û 100 hezar kes jî neçar man ku ji eyaletê jî koçber bibin êdî beşekî van li nava rûpîvana xaka Etiyopyayê cihê xwe guhertin û beşekî wan yê din jî li nava herêmên din ango ji sinorên welat derketin û berê xwe dan welatên cîran yek ji wan welatan jî welatê Sudan e ku bi qasî 63 hezar welatiyên Etiyopyayê berê xwe dabûn Sudanê. Belê yek ji xala din ya herî sereke ev şerê ku li di navbera herêmên Tîgrê ango di navbera Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrê û artêşa Etiyopyayê de tenê di çarçoveya sinorê Tîgrayê de sinordar nema, vê carê ev şer derbasî herêmên Ahmar û Afarê jî bûn ango ji ber şerê ku pêk hatî ev her du eyaletên din jî bandoreke mezin ji şerê heyî dîtin. Ji ber vê yekê bi qasî 187 hezar kes tenê ji eyaleta Ahmareyê koçber bûn û her wiha ji eyaleta Afar ya ku dikevin aliyê Rojavayê Tîgreyê jî bi qasî 140 hezar kes ji van herêman koçber bûn. Tevî ku pêwîstiyên gelekên pêdiviyên jiyanê heye Neteweyên Yekbûyî ji bo vê yekê bang jî dikir û xebatkarên Neteweyên Yekbûyî metirsiya rewşa li herêmên ku koçberî lê çêdibin radigihand jî lê hikûmeta Etiyopyayê di sihê Îlonê de êdî xebatkarên saziyên Neteweyên Yekbûyî jî ji nava welat derxistin û ev yek rê li ber metirsiyeke hîn zêdetir vekir. Herî dawiyê jî Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrayê li herêma ku Ahmarê êdî derbasî herêma eyaleta Ahmarê bûn û herêmeke stratejîk ya bi navê Deyîse jî ji bin kontrola hikûmet ango artêşa Etiyopyayê jî derxistin. Ev yek jî dide diyarkirin ku metirsiyeke mezin li ser şereke navxweyî ya li welat jî heye. Belê bînerên hêja li aliyeke din danên ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve têne dayîn jî metirsiya rewşa li nava xaka Etopya û bi taybet jî li Tîgrayê bi awayeke hîn zêdetir berbiçav dide nîşankirin. Yek ji wan jî Neteweyên Yekbûyî dibêje ku pêwîstiya rojane ya li Etiyopyayê bi qasî 100 barhilgir ên alîkariyê heye, lê ev dane bi pêwîstiyên ku têne şandin re jî geleke sinordar û kêm dimîne. Tenê li gorî ku hinek daneyên ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve hatiye dayîn, tenê ji heftê Îlonê heta bîstê Îlonê ango di nava du hefteyan de kariya ku bi qasî 61 barhilgir alîkarî derbasî herêmê bibe û ev yek rewşa li herêmê hîna kembaxtir dike ji xwe li welat ango li Etopya û li herêmên Tigrê wan jî perwerde û tenduristî sîstema wan ji hev ketiye û her ku diçe rewşa li welat jî hîna kembaxtir dibe. Em careke din bêjîn, şerê ku di çarê mijdarê de dest pê kirî êdî metirsiya ku li welat aniye ber hilweşandinê. Em hema ji parzemîna Afrîkayê dewam bikin. Di duyê mijdarê de bû ku li bajarê Lagosê yê Nîjeryayê avahiyek hilweşiyabû, avahiyeke 21 qat ku bîlançoya vê jî her ku diçe girantir dibe. Herî dawiyê jî li gorî ku hatiye ragihandin bi qasî 36 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li gorî saziya rewşa lezgîn ya eyaleta Lagosê ji binê kavilê avahiya cenazeyên 33 mêr û sê jinan hatine derxistin. Avahî ji 21 qat ku hîna di dema xwe ya çêkirinê de bû li taxa Ikoyê hilweşiya bû. Li ser sedema hilweşandinê hîna agahî nehatine bidestxistin. Di dema hilweşînê de jî bi dehan karker li Hîna li cihê avahiyê kar dikirin, têkildarî avahiya ku duê mijdarê hilweşiyayî lêpirsîna ku hatiye destpêkirin hîna jî dewam dike. Bilê li Lîbya ku welatek bakurê parzemîna Afrîkayê ye ji bo koçberên li parzemînê derbasî Ewropayê bibin jî weke rawestgeheke lê hatiye. Herî dawî hikûmetê ya Lîbyayê 91 koçberên ji Nîjerê careke din li welatên wan vegerandin. Doh 91 koçber ji balafirgeha navneteweyî ya li Misrata ji aliyê rayedarên fermî ve ji bo Nîjerê hatin dersinorkirin. Ji koçberan 60 zarok, 25 jin û şeş mêr bûn. Li gorî leşkerên sinor yên Lîbyayê dersinorkirina koçberên Nîjer ji bo welatê wan bi hevkariya rêkxistina navneteweyî ya Koçberiyê pêk hatiye. Li gorî daneyên herî dawî yên ji aliyê Rêxistina Koçberiya Navneteweyî ve hatiye parvekirin, îsal bêtirî 25,000 koçber ji bo Lîbyayê hatine vegerandin. Her îsal herî kêm 470 ji koçberên ku li peravên Lîbyayê çûn Ewropayê mirine û 660 jî winda ne. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.